Kak Cihad Ehmed tu gelekî bi xêr hatî. Heft sal in li Almanyayê ne pênc sal lê tu pênc sal e kar dikî ne? Belê. Di wê wekî dibêjin di wê biyavê de eger em wisa bêjin. Fiber optîk ereb dibêjin elyaf zewîye. Belê. Bi kurmancî min gelek hewl da ka bizanim çi dibêjinê tiştekî nêzî dibêjinê mûyîka ronahî. Mûyîka ronahî. Mûyîk yanî wekî mûyekê ne Belê. û ronahî jê derdikevin. Belê. Dema ku em wekî dibêjin fiber optîk dibîstîn em di bibûre em difikirîn mesela înternetê ye çunkî me bîstiye dibêjin înterneta wî fiber optîk e gelekî lez kar dike. Bi rastî jî wisa ye tenê ya înternetê ye an jî zanisteke firawantir e? Ew bi xwedê destpêkê rojbaş Rûdaw, rojbaş ji we re. Xêratî. Bi xwedê fiber optîk bi xwe teknolojiyek ecer e. Nû doketiye. Erê ji salê 1956 de heye. Em kanin bibên salê 1977 de telefonê teviyekê çêbû di rêkê fiber optik re pê hat deynkirin. Lê fiber optik cihê xwe negirt heta berî vê bi çend sala. Ser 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 mecalê ino meselen em bibên dakevê nav milet, dakevê mala, dakevê her tiştekî. Niha fiber optik em kanin bibên tiştekî zêde zarûrî ye, tiştekî giring e di heyatê yanî di beşeriyê Di jiyana mirovatiyê de. Tenê bo înternetê bi rastî wisa ye an jî bo tiştê din jî? Bi xwedê fiber optik Ê teviyekê ji înternet re hat çêkirin. Lê badê wê fiber optîk mecala têkên de pir bûn. Ket mecalê tibbî, mecalê emeliyat cîrahiyê yanê Norwê hir û emeliyat pir çê dibin. Di tiştin heye tuxtor nikanê bi çavê xwe bibînê. Nikanê pêgînê. Em bi rêkê Eliyef Dawiyê jê re îşiqê pîşêgên de çê dikin. Ew wekî wayeran in lê wekî mûyekê. Belê wekî mûyekê. Wekî mûyekê. Em em jê re em em wê mûyî di rêkê wê mûyî re îşiqê dişînin. Wê cî reş wê tuxtir nikanê bibînê. Ronahiyê dişînin cihê ku mirov nikare bibîne. Ge kanibe û heta kemîra lê tê rekibandin meselen. Bi wê tûnî Kamera li li wê mûyê tê rakibandin. Hew hew mû li derva tê rakibandin. Manê manê bi rêkê îşiqê wê sûretê wê cî reş xwe netê îşiq bike û sûretê ji kamera re bişînê. Û bi telî tuxtir dibînê ve tuxtir zanê meselen wedayî vê nexweşî çûna ye. Teşxîsê yên do çûna ye ji kijan emelata jê re lazim e. Ev bo pizîşkî ye. Erê. Bo înternetê me got înternet jî gelek bileztir dibe. Belê. Çi tiştekî din heye ku fiber optîk tê de bê bikaranîn? Hew bi xwedê fiber optîk noko di wextê halî de meselê istisal ew kutel sarataniyê. Belê. Mecalê rîe, mecalê mecalên din meselen, mecal prostat meselen. Erê. Ew bo nexweşiyan e. Belê. Erê tê pir jê re îstixdam dikin yanî. Û mecalê taban di mecalê eskerî de Serbazî jî. Fiber optîk tê îstîmalkirin lano fiber optîk konê de te bi şekilkî pir dixm û bi şekilkî pir seriye bişînê. Zanyariyan dişîne. Belê, felîzalek fiber optîk di mecalê eskerî de tê ewkirin. Yani hêna ku em konin deynkin em dibên ser mecalê medenî meselen fiber optîk giştî 21 cêga. 21 cêga download konê çêke. 21 gigabayt di saniyekê de dişîne. Belê, belê, erê. Di mecalê eskerî de ji wê bilindtir e. Belê. Mecalê aqmar sinaiyê de. Belê. Mecalê televizyon de tiştekî pir muhim e. Dikeve çima giring e bo televizyon? Bo televizyon noka niha rûyê hêrû em em dibînin televizyon noka her derê şaşe mezin dibin. Her derê sûret diqqatê de çêdibe. Noka giştî tmênê ka yani ext ka fîr ka meselen Hev datayo giran e, giran e. Jê înternetekî pir quwat lazim e. Heger bibêm rodewna ka 4K bes dike, ji vir êkê derkevê qemerê sînayê fiber optîk em dişînin. Yanî fiber optîk jê re lazim e da mirov bibîne da pê dişandin. Di salên pênciyan de fiber optîk hebûye. Lê taze li Elmanya te gote min berî bernameyê te got ev çar sal pênc sal in tê bikaranîn. Elmanya ku di teknolojiya de gelek jî pêşketiye. Çima wisa dereng ket, çima bikar nedihat? Xwe bi xwedê muşkilê Elmanya bî bi şekil yanî bi şekilkî xas em deyin Muşkilak siyasî bî, berî ge muşkilak tîqenî bî. Bele. Telekom wekî em zanin şirketa herî mezin li Almanya. Berê şirketê hera mezin û sehmê hikûmetê de hene taban pir ne. Ew şirketa musaytir bû ser sûkê îtîsalata yanî. Wê şirketê tehekum dikir. Û musteşerî Almanya ê berî vê ê çarê berî berî Merkel hew xwedî Telekom yanî wekî sedaqek nav berêkên de hebû û dîrase kirin îtîmad kirin ku em ê xetet xwe û nuhasî şûnê em fiber optîk tînin em ê xetet nuhasî tecdîd kin. Renovîrin kin. Ew wayerên ku em nas dikin. Belê, belê. Em dibêjin mis. Erê. Got em ê wana. Bên nûkirin lê fiber optîk neyê bikaranîn. Erê, got em ê wana tecdîd kin, em ê sur'etê rakin. Çima erzantir bû an jî çima? Hewna got erzantir bû. Meselê iqtisad yanî ew kirin û çîçkê meselê siyasetê jî ketê wê dana. Ê lê belê elm pêş de darê, teknolojiya pêş de darê. Te nikanê her demekê li ser li ser tiştekî bimînê yanê mecalê mecalê xutût nuhasiyê 250 megabayt ji min re radike. 250 megabayt noko nabe tişt. Ya înternet ya bas zanyarî û înternet. Erê û pir tesîr dibe yanî awamil xariciyê ser gendo meselen pir ne mesela. Tesîrê heraretê heye, tesîrê cew heye, tesîrê rutûbê heye, her tiştek. Niha bila em behsî te bikin. Me zanî ew zanist gelek giring e û em dizanîn ev pêşeroj e. Yanî wire namînin hêdî hêdî dibe fiber optîk. Her tişt jiyana me gelek tê guhartin û gelek wekî dibêjin bileztir dibe, serî'tir dibe. Berî pênc sala te dest pê kir, te li Telekom dest pê kir. Erê. Û niha li şirketekê din kar dikî. Ez dibêjin behsî karê xwe li Almanya bike. Erê, ez bi xwedê destpêkê ez bi xwe di mendis bîm di Staatliche Berufsakademie hew jî tabiê cameyê Dresden e. Ez di mexberî Akademiya Pîşegeriya Bajarê Dresden. Erê. Ez di mexberî komputer de mendis bîm. Di pê wê re ez ketim Telekom. Ez demek sê sala Telekom de mendis bîm dîsa di mecalê elyaf dawiyê de fiber optik. Em bên mûyê ronahî manê. Erê. Mûyika ronahî. Mûyika ronahî erê. Ez di wir de min kar kir mecalê fiber optik de. Lê paşê ez ketim MRK Media AG. Navê kompaniyê çi ye wê ku niha tê de kar dikey? MRK Media AG. Erê. Hew bi xwe MRK Media Group e. Di bin wê şirketê de çar pênc şirket din hene kar dikin. Her şirketek îxtîsasekê de tiştek e. Hinek jî teknolojiye malûmat çêdikin. Hinek jî îtîsalat, fiber optîk ne. Hinek jî îdaret malûmat, îdara amê çêdikin û hinek jê jî di mecalî muwaselata de. Projeya we tenê li bajarê Dresden e an jî li yanî li cihê din jî kar dikin? Na, bi xwe bi xwe şirketê me teqrîben dûra 21 firagên de di Almanya de ye. Belê. Û li Albanya jî cem heye, li Îtalya heye. Projeyê me li hundir Almanya de hene, derveyî Almanya hene. Yanî projeyê me heta kanim bibêm heta Brazîl em naka We proje li Brazîl jî hene. Belê. Rola te, dewra te di nav şirketê de çi ye di warê fiber optîk de? Bi xwedê ê min ke ez ez muxtas di di eliyef dawiyê de. Ca min tecrûbok pir mekin heye di mecalê eliyef dawiyê ser erdê. Û di muxetata de jî meselê planung planung erê. Em şixul ji me re tên, meşrû ji me re tên. Mudun yanî bajarit mezin, bajarit çûçik, belediyê çûçik. Em dîrase dikin ser sifteh. Em pê wê re Planûnkê gendo dîdinin. Di pê wê re em bi wizarata re îtîsal dikin, didin distînin. Manê em konibin bi muxetetî tenfîzî kînin li taliyê. Yanî tu yekî ji wan kesan ku biryar didî çawa projeya fiber optîk bo bajarekî bê li Almanya bê danan. Erê. Bo Elmanya çend salê din pêwîst in ku lazim e ku fiber optik belav bibe, bi rastî belav bibe? Ew bi xwedê ez cema timî wekî em plankê dî dinin wextê gên de heye. Lê mişkilê bîrokratî li vi derê di Almanya de dê lê wê planûngê di me timî tecîl bin. Erê, planê di we direng dikevin. Timî erê. Yanê em dibên meselen hev meşrûa cem heye dehe mehe ji me re jê lazim ne ke em xelas kin. Hew dehe mehe no ji pişt serî bîrokratiyê dibin dew heyşt mehe, dibin dew pênc mehe. Dibin hejdeh. Erê, lê belê ez kanim bibêm, ez kanim bibêm niha em niha salê 2022 dine heta 2025 ke mebdeiyen wana dînane ino taxtiyok pir mezinê ke çê bibêt fiber optik do heta salê 2025 lê ez bawer nakim bixwe. Tu bawer nakî. Ez bawer nakim. Ez dibêm ez dibêm ê bikişînê heta 2003. Gelek kes dema ku behsê fiber optik tê kirin wisa difikirin ev 5G ye. Ew ê ku gelek yanî dibêjin di dinyayê de gelek li ser tê axiftin niha. Peywendek heye di navbera fiber optik û 5G de? Hew bi xwedê 5G bi xwe ê tiqaniyet ê tiqaniyet ittisalat xas bi mecelê hêndî mecelê mobayl yanê. Ebracid gêndo me me çê kirin yanî me gelek ebrac ê 5G li vi derê li Almanya rekaban dirin û me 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 bi rê xistin yanî. 5G timî ew jê re lazim e. Fiber optik jê re lazim e ge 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 bişalê. Nar wê hirû em em fiber optik didin zibûn ge zibûn dî çî malê xwe de cemgê da internet serî hebê. Lê belê hew zibûna jê re internetek serî e dervo jî gereke genel mal bê. Felîzelek me 5G da ket erê. 5G û di heta naka dîrasek jî heye ser 6G. Niha 5G em dizanîn Elmanya dibêje 2025 lê 2030 bila em bêjin çê dibe. Bo Kurdistanê çawa ye? Yanî mirov dema ku tiştê wisa dibîse dibêje xwezî li Kurdistana me jî hebûye. Tiştê wisa çê dibin Kurdistan dikare budceya wî hebe tiştê wî dikare hebe. Belê mamoste na Kurdistan bi xwe Di dilê me de ye û Kurdistan ji berî her tiştekî ye, ji berî her bajarkî ye. Nerînê min jê re ez dixwazim timî ez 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 li Kurdistanê tiştekî bikim wek çû el vê derê dikim. Ji ber wê yekê Dixwazî, plan nîne lê dixwazî. Erê, ji ber wê yekê yanî berî vê di sê hefta cem îctîmaek hebî ê mudera tenfîzî di MRK de. Ez vê mesela min tereh kir yanî ina em kanibin fiber optik meşereyê fiber optik ma binê şirketê me vi derê Almanya û ma binê iqlîm Kurdistan û îdara zetiyê li Rojavayê Kurdistanê Sûrê erê em em kanibin tiştekî li wê derê çêkin em kanibin tiştî em li vir tetbîq dikin em li wê derê jî tetbîqin îmkaniyê heye taban em tetbîq dikin. Û li Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê em wisa bêjin fiber optik heye. Fiber optik belê heye. Yanî hûn dikarin çi bikin? Çi tiştekî zêdetir e ku hûn dikarin bikin? Fiber optik heye mamoste lê lê ser mecalkî teng e ne ne pir fere ye. Belê. Erê û şirketê me jî hew ji ji mêj de heye yanî ji ser 20 sala re heye. Xibretê me me kene di wê di wê mecalî de. Yanî pir dewlet pir bajar dervayê Almanya hene me jê re çêkirine meşrû digên de. Ji ber wê yekê ez dibêm heger şirketek wekî MRK dokevê Kurdistanê kujan bajarî li Kurdistanê bûye ê pir tiştekî xweş çêkê û tiştekî yanî pêşketî bê. Gelek pere jê re lazim in çunke projekî wekî me got teknolojiyeke nû ye. Lê pera jî dîne an jî her tenê mirov pera dide û diçin. Hew bi xwedê meselê pera bi xwe ke tiştî dikeviyê naka bibêm tikêkî muqarenekê mabênê mabênê şirîtî elyaf dawiyê û şirîtî nuhasî elyaf dawiyê jê erzantir e. Ew erzantir e. Ew erzantir e. Erê ke pere yanî. Çünkü plastîk e. Erê erê. Lê mişkilê elyaf dawiyê teklîfê gênda di dîrasê de ye. Di muxatat de ye û di tenfîz de ye. Tenfîz de xeyekê erdê bikulin. Yanî çîçkê. Lêkolîn, plandanan û cêbicêkirin. Belê. Lê materyel yanî tiştî merokê bi krayekê têkevê ne ne tiştekî ne gelekî pir e erê. Rast e. Berî heft sala hatî Almanya te yanî gerek baş be ku tu wekî dibêjin min di destpêkê de nizam te soraniya min ez bibêjim te gelek baş fêm nekirine. Min got tu beşdarî di tiştekî gelekî tarîxî de li Almanya. Yanî ev pênc sal in tu vê karê dikî û çar pênc sal in li Almanya ev guhertin çêbûye. Çawa bû tu ew qasî serî yanî bi lez tu karî ku beşdar bî li vir û rola te hebe? Çunkî heft sal ne gelek in. Belê mamoste hew bi xwedê berî giya yanî mera şehadokê distînê mera tê de rahat dibê. Heger heger doxê mera xelas dike mera dixwaze mera xwe pêş xînê. Mera dixwaze tiştê ecer bielmê. Ez di mecalê bermecê de sifteh ketime yanî. Lê min balê xwe dayê ino fiber optik musteqbel e. Û bi taybet profesorek me Kurd hebî. Hew jî Kurdê Libnanê ye. Niha wezîr e li Libnanê û ustazê me bî. Wî rê pêş min kir. Wî bi me re got ina ez te nesîhet dikim tu fiber optik wê rêkê de wê rêkê de navî genda Elî Hemiyê. Bele bele. Erê Doktor Elî Hemiyê. Hew jî profesor di fiber optik de yanî. Erê. Wî yanî rê pêş min kir ku navo future musteqbel e. Li ser wê esasê min got ez ê di vê mecalê de bimînim û min ser kir Almanya jî dewletek pêşketî ye. Dewletek li merî hew merî aktîvîteyê cemgên de heye digerê erê li merî dixwaze xwe pêşxînê digerê. Min xwest ez jî wek Almana çû hew çû dişaxilin çû dikin ez jî nefs wekî kêm do bikin ez jê ne kêmtir bim. Hatî û serketî bi rastî û gelek gelek spas kak Cihad Ehmed. Spastir. Pisporê fiber optîk me got mûyîka ronahiyê. Xwezî ev ew ê ku em dibêjin rast be eger rast nebe zimanzan hêvîdar in bo me serrast bikin fiber optîk bi kurdî dibe çi. Gelek gelek spas ku li vir bûyî.